Jin û netewperweriya Kurd, Kurdistan lezgiyeva. Têkiliya di navbera jinan û tevgera neteweyiya Kurd de di nav lêkolîna netewperweriya Kurdî de bûye mijara nakokiyan. Cewhera têkiliya di navbera netewperweriyê û jinan de û awayê ku jin di wê netewperweriyê de têne temsîlkirin û her wiha rola jinan di netewperweriyê de sê mijarên guherîzê de nakokî çêdibinin. Koka van nîqaşan dikare bi aliyên aşkere û veşartî yên zayendî di pêvajoya netewperweriyê de were girêdan. Di pêvajoya avakirina neteweyê de para jinan û aliyê zayendî bi gelemperî hatine paşguhkirin ji ber ku netewperwerî û hemwelatîbûn her du jî wekî mijarên mêr têne hesibandin. Di vî warî de welat bi gelemperî weke jin tê xeyalkirin. Mînak di zimanê Kurdî de Kurdistan wekî welatê Kurdan her gav navê jinê bûye. Di wêjeya nûjen de dagirkerina Kurdistanê bi gelemperî wekî tecawîza welat tê hesibandin. Di vê rewşê de mêr ji bo parastina jin, zarok û rûmetê şer dikin. Li Kurdistanê mîna gelek welatan, welatê mîtolojîk wekî xwedawendeke serweriyê xizmet dikir ku bi kêmanî di xeyalê de dibe ku bi gazîkirina kurên xwe bo merasîma pîroz a nûjenkirinê bi rêya qurbanîdanê nasnameyeke neteweyî ya windabûyî vegerîne. Ji ber ku jin û mêr xwe di têkiliya xwe ya bihevre de ne di rûbirûbûnê de nasnameya neteweyî jî bi beramber û têkiliya bi kom û neteweyên din re tê şekildan. Tevî yekîtiya eşkereya neteweyê her gav cudahî di nakokiyên Çîn, etnîsîte û zayendî de hene. Lê wekî nirxandineke girîng, wêjeya ku her ku diçe zêde dibe bandorên gotara netewperweriyê li ser beşdariya siyasî ya jinan hem vebûnên ku ew dikarin peyda bikin, bi taybet li ciyê ku bi îdeolojiyên modernîzasyonê re têne hevkirin û hem jî sînorên ku ew li ser temsîlkirina daxwazên jinan datînin nîqaş dike. Netewe û netewebûn bûye yek ji nirxên gerdûnî yên herî rewa, ferd an komên bênetewe her gav ji bo bidestxistina wê têkuşiyane. Di demên dawî de gelek lêkolîneran bi rêbazên cûr bi cûr li ser vê mijarê rawestiyane û bersivên cûr bi cûr dane vê pirsê. Di çarçoveya siyasî, dîrokiya Kurdistanê de lêkolînên bi vî rengî bi rêbaza civaknasiya dîrokî hatine kirin. Bi derketina holê ya netewperweriyê wekî bîrdozî an gotareke modern, em dikarin rewşên guhertinê di wêneyê jinan û temsîlkirina wan wekî beşeke nû ya tevayiyekê de bibînin ku di qada siyasî de bihêz bûye. Wisa xuya dike ku ji bo cara yekem di wêjeya Kurdiya modern de ev wêneyê nû yê jinan û pirsa wekeviya zayendî ji hêla mêrên netewperwer ên perwerdekirî ve tê raberkirin. Hacî Qadirî Koyî, pêşengê netewperweriya Kurdî di dîrokê de yekem kes bû ku bi aşkere piştgirî da ramana perwerdeyiya jinan. Wekî xaleke werçarxê, ev dikare bi veguhestina ezmûna Rojavayî bo civakeke kevneşopî ji hêla Hacî Qadir ve were vegotin ku tê de jin wekî objektifkirina beşa îdealên neteweyî û etnîkî dihatin temsîlkirin. Ev raman destpêka xeyaleke mêranî ya jinan bû ku her gav ji hêla femînîstan ve hatiye rexnekirin. Her analîzeke siyasî divê di çarçoveyeke avayî û dîrokî de were kirin. Li gel nêrîna teorîsyenên femînîst ku netewperweriyê û zimanê wê yê bavek salar bi perspektîfeke pesîmîst dibînin, xuya dike ku her diyardeyeke civakî, siyasî divê di çarçoveyeke taybet de were nirxandin. Wekî diyardeyeke giştî, xwezaya baveksalar a netewperweriyê nayê gumankirin. Lê belê di çarçoveya dîroka destpêkê ya netewperweriya Kurdan de bi kêmanî di du beşên lêkolînê de ku pir Kurd hatine temsîlkirin, tê dîtin ku tenê di ronayiya vê bîrdozî yan gotarê de jinan derfeta xwe îfadekirinê dîtine. Di demên cuda de, di nav rejîmên cuda de û di çarçoveya netewperweriyê de qadên derfetê ji bo jinan dikarin werin bi karanîn da ku şêweya heyî ya têkiliyên zayendî biguherînin. Di hin çarçoveyan de, mînak di hin formasyonên siyasî de an jî di demên guherîna rejîmê de ku veguhestin an jî şilebûne, dibe ku potansiyeleke mezintir ji bo çalakî û stratejiyan hebe ku dê ji bo guhertina têkiliyên zayendî tev bigerin. Nirxandina vê mijarê ku dikare wekî bingeheke ji bo kevneşopiya veguherîner di gotara rizgariya netewperweriya Kurdî de xizmet bike, xuya dike ku ji bo jinû ve nirxandina rola jinan, zimanê jinan di qonaxên paşîn de û di dawiyê de pêşveçûna netewperweriya Kurdî pêwîst e.